Wel-'asri innel-insane lefî xusrin illellezîne amenû ve amilu's-salihati ve tewasaw bil-haqqi ve tewasaw bis-sabr. Ev sûrete kire delîlek û belgek û nîşan û huccet ser axiftina borî wextê behsê her çar meselê girîng kirîn ku ew jî kemê bîra xwe înin, ilm û zanîn û emel pê kirin û de'we pê kirin û sebirkêşan û ser wê çendê. Ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel destpêka vê sûretê sînd xwar bi wextî wel esrî. Hindî hind wext ya giring e di Îslamê de Rebbil Alemîn Ezze we Cel bi vî wextî sînd xwar. Ku însan girîngiyeka zêde bidite wextî, çikî emrê mirovî wextê mirovî ye. Û her wesa her ser ayeta ewilî ku bû Rebbil Alemîn heye ku xaliq e bi her tiştekê sînd bixwit, bi her mexlûqekê sînd bixwit, belê wextê pê sînd xwar ew tişte geleka giring e mirov bi giring ve wergiritin. Ev e êk. Ya duwê. Ku em bi tiştekê sînd bixwin ji bilî Xwedayê mezin. Divêtin bi tenê em bi Xwedayê mezin sînd bixwin bi nav û nîşanê wî. Piştengî Rebbil Alemînî got, Innel însane lefî xusr. Inne muheqeq bi tekîd her însanekî hebitin yê di nav xusaretiyê de yê xusaret e. Illellezîne amenû. Bi tenê ew kesanê te be wekû îman û bawerî û eqîde û ilm û zanînê bi Xwedayê mezin hebîn. Û amilu's-salihati û emelê çak hebîn. Kar û kiryarê wan ê çak û saxlem bin. Hemî dîv kitab û sinetê. Ve tewasaw bil-heqi wesiyet û şîret û nesîhet û emrê başî bi êk û du kirin bi heqî de'wa heqiyê kirîn. Ve tewasaw bis-sebrî wesiyet û nesîhet û şîret û amojgarî lêk û du kirin ser sebir kêşiyê. Ev e kire delîl ev ayetê hene ser wan çar meselê diborîn. قال الشافعي رحمه الله تعالى İmam Şafii rahma Xudê ser bitin yekî eîmet me yê bisilmana ji ulema û zanayet mezin îmameke û pêşewayeke û qedrekê mezin li de bisilmana ve yê heyî. Dibêjitin İmam Şafii rahimehullah لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. بيشتن هيك رب العالمين عز وجل چه هجت و چه دلیل و بەڵگە سەر مەخلوقێت خوا نەفرەی کربان ژبلی و سورەتێ دو بەسی وانا بتن. یعنی 114 سورەتێت قورئانێ بتنێ ئەف سورەتە نازل بی بە و هات با خوارێ بۆ بسلمانا ku بەسی وانا بی ئیسلامەتێ بدرستاهی جێبەجێ بکەن و داخلی بەهەشتێ بن. و هەروەسا ڕیوایەتێک دیە هاتی اشكيسي إمام شافعي رحمه الله لو فكر الناس في هذه السورة لكفتهم. يعني اگر اف خلکه او بسلمان ابدرستاهی بزانن کو چه دوی سورته ده و جبر چه هات اخاره و جبر چه تعالی اجنه و انسان چه کرین و درستاهی دیف سورته هنه بچن دا بسی وانا بتن. کو درستاهی هزر خود وی صورت ده کربان و ناف صح کربانه دا بسی وان بتن کو اف حقیا خود نازل کری دا بته هجت سروانا کو واجبات رب العالمین پیرابن او تشت خود تعالی سروان حرام کری خواجدیر بخن او تشت خود تعالی سروان واجب کری دیو بچن. و گل گاوا اف وصیتن هنه و شیرتن خدایی اواهاتی دوی صورتی ده جیب جیب کن او ده افلاحیه و سرکفتنه و خوشیه و سعادت دل دنیای و الاخرت بینن ان شاء الله تعالی.